Bi navê Xwedê mezinê dilovan, 26 î meha 12 2024 peyamek bo Wezareta Jîngehê. Ev rexne û ev gazinde meş berpirsêt seriye ne meş şurtan e, çunkî hindî şurtan e, şurtêt jîngehê memûr in, Ew diheq in çi bi wan nîne. Heke ew ew dibênê neken ihtimala dê ratibê wan qet'e ken an dê neqil ken an dê fesil ken meşûle bi wan nîne. Bes hîn evêt serî. Êk dihêt. Êk dihêt erdeke di heyata vî erdî de nehatike îmaretkirin. Yê bere û yê bi tiraşe û betane dihêt bi xwe paqij ket. Hinde bahîva lê det an hinde mêwe an hinde hejîra an hinde hirmîka dê hin bînî we şurtefrê kirin. Eve tu çi dikey li vêrê çênabî, dê rawestînin. Êk bi xwe xanîkekî nav rezê xwe çêket da mer û qezmêt xwe bikete têve, da biçîte têve li ber sîberê, were eve çi xaniye dihê xirab key. Êk bi xwe sikrekî çêket, şîvek nav erdê wî bît, sikrekî bigirît hinde av pişt rawestît, da ev ava ze'ê nebît neçîte Şatil Ereb û Xelîcil Erebî, Ev avel vêrê rastî pezek jê vexwit, heywanetek jê vexwit, êk bi xwe tepekê bacana li ber diket, mesilhetekê pê bibînî, erê çi zerer tê de ne? Çi zerer tê ye heke êk bi xwe erdekî îmaret ket û bikete res? Çi zerera hikmetê û miletî tê de ne? Çi zerer tê de ne heke wî cihî tan ket, Tu bêjî çênabî tu tankey tu tanê wî xirab key. Çi zerer tê dane heke êk xanîkekî bi xwe li nav rezê xwe çêke da tiştê xwe bikete tê ve çi zerer tê ye bo hikûmetê û bo miletî. Eve sedeha sal e, hezareha sal e dijmin yê vê Kurdistanê xirab dikin. Vê gavê hîn jî yê dibine palêt wan, vê gavê vê ca hîn yê kavil û wêran dikin. Ewê bi xwe erdekî îmaret ket, rezekî danît, darekê biçînît, xanîkekî li erdekî ava ket, sikrekî çêket, rezê xwe tan ket, werine wêrê. Werine wêrê bêjinê ez destxweşiyê li te dikem, ev karê pîroz te kirî tu yê Kurdistanê ava dikey. Babo em em jî digel wêrê nînin Jîngeha Kurdistanê bête têkdan. Em jî digel wêrê nînin darûbarê Kurdistanê bête têkdan. Bes ev şûlê te mesilheta feqîra dan in. Vê gavê çend cehêl kûlana dibetal in. Êk bête betanekî bi xwe rezekî danît dihêne tanê. Eve tu çi dikey? Tan kir pêjanê wî xirab kir. Xurfkek lê çêkir xurfa wî xirab kir. Eve ya xelet e. Padê berê xidenî. Berê xidene serê gira ew yê kê ne? Her mesûlekî serê girekî yê înayexarê, qesreka tê de danay, bîreka îrtiwazî ya lê kûlay, dûrmandûr jî yê bîarsî kirî û çi wereqe jî pê çênekirîne. Êş we jî newêriyaye têlefona wî biket, tu bo çî hû dikeye? Erê ev biryare bes bo feqîran in? Erê bo çî bo mesûlî dirist e bo wî he dirist nîne? Bo wî hawlatiyê he dirist nîne? Erê. Mesûlî xebatkiriye vî xelkî nekiriye. Mesûla şoreşkiriye vî xelkî nekiriye. Mesûla zehmet biriye vî xelkî nebiriye. Mesûl derbeder bûyne ev xelke derbeder nebûye. Mala mesûla xirab bûye mala vî xelkî xirab nebûye. Mesûl bi şoreşa rabûyne ev xelke pê nerabûye. Biryar bo wan nînin ji wana girin. Hûn newêrin behsê wa bikin. Dê behsê êkî kin. Sikirkekê avê bi xwe bigirît pêle çêneke. Rezê xwe pêjan ket çêneke, xanîkekî çêket çêneke. Ez dibêjim, ez bi xwe kes me neşête hikûmetê, kesê ji me jî miqabila hikûmetê nîne. Bes ez dibêjim, ez bi xwe xanîkekî li nav zeviya xwe çêkem, yan rezê xwe pêjan kem, yan şûlekî bi xwe tê de bikem. Weda Xwedê bît. Ew ê bêt, ew ê bêt xirab ket, ew ê bêt xirab ket. An kelexê min kevîte wêrê, an jî kelexê wî kevîte wêrê. Xûlî ser wî keçikê xwînê bît. Çêna bît hîç rengekî. Mirov ser şûriyê li ser xwe qebîl ket. Ser şûrî ne heta vê derecê. Ew riha wesa lazim nîne. Êk bêt pêş çavên mirovî, tonê mirovî xirab ket, rezê mirovî xirab ket, şûlê mirovî ji bin bibet, Û mirov serê xwe şûr ketin. Ev biryare ya xelet e. Lê ve bin va biryara. Babo heke cihekî, erdekî. Û rêşek ser e. Bila kes destkariyê tê de neket û rêşeya li ser. Bes wextê erdê Xudanê bît, hûn bo çi wena kin? Xudan wî erdê he îmaret ket, avedan ket, çê ket. Erê çi xirabî tê de ne? Heke vê gavê qur'e bête kêşan, ev biryarê kîn den, xaniyêt xelkî terêfin, tanêt wa xirab ken, sikrêt wa xirab ken, şûlêt wa ji bin diben. Heke qur'e bête kirin, 5% teyîda biryara we naken. 5% wextê hûn biryarekê den, sehkenê, kanê, kanê silbiyatêt wê çend in û îcabiyatêt wê çend in, bala xwe ji vî xelkê zehmetkêş, yê şoreşgêr, Yê pêşmerge, yê qehreman veken. Evî xelkî malek vêgovê nîne, şehîdek û du û sê û çar û pênc tê de ne. Tu wenekey bi xwe cihekî îmaret ket, tu bêye telba, tu bêy îhana wî bikey. Eve ekber îhane ye. Bi hîç rengekî nabît mirov îhanê ser xwe qebîl ket, ser şûriyê ser xwe qebîl ket, riheke bila biçît mina gotî xolî li ser wê rihê bît. Em daxwazê dikeyn. Em daxwazê cihê bilind dikeyn. Micalek, nefesek bo vî xelkî bête dan ev xelke bi şêt şûlê xwe biketin. Ev Ev jîngehe ya li ber rawestiyay çi çû nav rezê xwe çi çû nav erdekî şorta firêkirinê. Hûn yê arêşa peyda dikin. Em daxwazê dikeyn eva biryara ses dikin nefesekê bidene vî xelkî. Welhemdulîllahî Rabbîl alemîn.